Pitir ji 6 salan e ev avahiye mayne nîverok û biryar bû ev avahiye bo xelkê kêmderamet û kirêdar bît. Lê digel destpêkirina qeyrana darayî kar li ser dawî avan avahiyan jî bi dawî hatiye. Kêmderamet û kirêdarên bajêra Amediyê ku zorbeyan gencin û taze xêzan pêkînayne. Hêviya wê yekê bûn ku bibine xwedî yek ji van avahiyan û ji kirêdariya qurtal bin. Lewra daxwazê ji layenên peywendîdar dikin ku dest bi temamkirina wan avahiyan bikin da ku ew ji vê rewşê qurtal bibin. Jiyara xelkê bi bêxin. Amediyê bajêrekê biçîk e. Amediyê mezin nabîtin. Mal hey sê çar ailet ek mal da cihê wê berteng e. Bêjin hikmetê me şiqê çêkirin jî bes ew şiqê tilewne nîvelo. نوکە ev şiqe temam biband alem bu jiyar alemê bi sanayî kevî da bixuşên cida bin da şên bixwe jiyara xwe jiyara xwe bi sanayî êxin. Eger ev projeye ev mirêbka hatiye danan tenê niha binyat e. Eger ew bihête çareser kirin yan kamil kin darxwazê hikûmeta herêmê dikin. Bihête dirist kirin da ev gence bi xwe ji vê belayê derkevin. Piçekê berdestê to jî fire bibin nûke her parê hey hemî bo îcarê ye hemî bo masrafa rojane kesek nizanîn ku dê çawa pareyên xwe zêde ket چونکە cihê sekenî nîne dirist lê birî nexwarê. Ez xwe wek gencek Amediyê de ez xwe muhtacî tiştekî hewsa me çimku ez ê bin kiriya ve. û nizba îcarat nafa Amediyê de ez şêm bêj me ser 50 sadê ye ku neku genc bîtin. Yê heyê dan emre jî bes ta heyata xwe xira biriye serî heta nûke neşiya bîte xwedan xan yekê muhtacî projekê hewsa ye. Tiştek nava xan yekî ve ku mistaqbelen bibîteyê wî û bi dana qista. بۆ vê mebestê me seredana Qaymeqamiya Qeza Amediyê li Qaymeqamê Qeza Amediyê diyar kir ku ew proje di destê wan de nîne lewra neşin hîç lêdwanekê li dûr rawestandina wî projeyê bidine dezgehê ragihandinê. Her bi rêka telefonê me peywendî bi endezyarê projeyê hate kirin. Diyar kir ku demê dawî înana projeyê diyar nîne û qeyran egerê rawestandina evî projeyê bûye. Ev proje akincîbûnê dikevîta taxê Mirêbka ser bi qeza Amediyê ku ji çendîn şoqeyên pênc pêk dihat. Ku ev dibû paldar sedehan ser û xêzan ji kirêdariya qurtal bin. Lê bû pitir ji 6 salan ev proje maye nîverû xelkê kirêdar jî bi şev û rojkar dikin. Di vê qeyranê de bi tenê de parê kirêdariya xwe dabîn bikin. Esam Abdurrahman, Kanalê Badînan, Qeza Amediyê.